Ji salên notîve bavekî rûkûpêk li Bakurê Kurdistanê weşangeriya Kurdî heye bi azadiya welat heta ku 2016 del ser çapemeniya Kurd zextû pêkutî hatine destpêkirin piştî yewdana derba leşkerî a pazdê tîrmehê ku pêk hat. Wê demê wekû hûn jî dizanin rewşa awarte li seranserê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hate îlan kirin. Ol dijî çapemeniya mualîf, dijî çapemeniya azad bi vê hewldana darbeyê re darbeyeke din a mezin pêk hat û azadiya welat jî di nav de bi dehan sazî û dezgehên çapemeniyê yên ku li Kurdistanê bi Kurdî û Tirkî tevaşanê dikirin hatine girtin. Piştî girtina azadiya welat rojeva medya dîsa rojname welat er rojname rojnamegeriya Kurdî hate kirin. Herî dawî jî sala 2019 de rojname xwebûn di meha kanûnê de dest bi weşanê kir û sê salên jî awayekî rêkûpêk heftane bêyî ku navber bikeve rojname xwebûn her hefte li Bakurê Kurdistanê tê weşandin. Destpêkê rojname me tenê bavekî kaxiz bû, malpera me tune bû. Piştre malpera te vekirin, bi vekirina malperê re hesabê me yên medya sanal ango medya dijital hatine vekirin, hem Twitter, hem Instagram, hem Facebook. Heta niha rojname me wekû me destnîşan kir weşana xwe didomîne lê zextû pêkutiyên li ser rojname me jî em bêjin çawa ku hûn sazî û dezgehên çapemeniyê hatine girtin girtinê re rûbrûman. Her ku rojname me dest weşanê kiriye pêve jî demdeman derbarê hejmarên rojname me de ji ber nûçeyên ku têne weşandin, ji ber manşetên ku em davêjin biryara berhevkirinê tê dayîn. Heta niha nêzî deh hejmarê me de ev biryar hatiye derxistin û tişta balkêşî hefta ku em rojname diweşînin ev biryar nayê derxistin. Piştî çend heftan ev biryar tê derxistin û bi vî hawayê dixwazin rojname xwebûnî weşanayê bidine seknandin. Hesabê me yên medya sanal demdeman zext ser wan jî mînak beriya salekê ji ber parvekirinê me yên nûçeyan hesabê me yê Instagramê hate girtin. Em neçarman ku careke din hesabê me wê demê dema ku hate girtin gelek jî mezin bû, yanî gelek kesan li ser wê derê rojname me tişopandin. Vî hawayê zext û pêkutî çixas bidomin jî rojname xwebûn weşana xwe didomîne. Geşedanên ku li Kurdistanê qewimin, geşedanên ku li rojhilata navîn li seranserê cîhanê diqewimin, bawayekî Kurdî em di rojnamea xwebûnê de didin. O di mehên payîzê de em bêjin wek hemû sazî û dezgehên çapemeniyê, piraniya sazî û dezgehên çapemeniyê ku serdamên xwe yê nû dine destpêkirin piştî salekî ku weşana xwe dikin, êdî bi demsala payîzê re ango em bêjin berbi zivistanê re serdameke nû dine destpêkirin. Rojname xwebûnê jî me ev yek pêk anî. Roja duşemê me weşana xwe ya serdema nû da destpêkirin ji ber operasyona ku pêk hat û ku qasekberê min qal kir. Operasyon ne ku tenê em bêjin dijî hevalê me hat bû girtin, di heman demê de li ser xwebûnê bixwe jî operasyon pêk hatibû û gelek amûrê me hatine desteserkirin. Yanî heta radeyekê em bêjin awayekî dijital weşana me hatibû astengkirin ji ber operasyona ku pêk hatibû. Em jî neçar mabûn ku weşana xwe dijital li ser em bêjin kanala xwe YouTube mehnekî qels kiribû. Bi serdema xwe nû re em vê dîsa xeta xwe em bêjin weşana xwe dijital xurt kin, bernameyên xwe yên ku me çêt kir. Heta niha me biryara du bername daye, bername ziman û bername dîrokê, ev ê ji nû ve jêla meva bêne çê kirin. O demên pêş de em ê bernameyeke aktuel rojevên ku em bêjin mijarên di rojevê de wê derbarê de jî me bernameyeke çê bikin û her wiha dîsa hin guhertinin li ser malpera me yanî em bêjin ew yek ev ê pêkure de serdema ma nû de li ser platforma me yên dijitala platformên dijital wê hin guhertin pêkwerin û her wiha hêla xwebûnê wek
kunzanın rojama ke haftane praniya embejin weşaname jbili nüçeyin kutene çekin jelameva binviskaran yani jeki green nviskart xobune de beşeke green jidi green o me briyarda ko yani jbriyari vedatır arast evi pazde nviskaran nu rojama xobune kadra nviskaran a rojama xobune ve bene zedekrim awal ki rökupek ev ev nviskar هر روز ببورن هر هفته وجه هجمارا هجمارن روزنامه مرا نویسنا بنویسینن اوش خو برج نویسکار مهبو نها بنویسکار میوان او بنویسکار کبروی کوپک اوج روزنامه خو بن رب نویسینن به این کو نها پازده کسلی هاتن زدکرن ر زدتری سات نویسکار هنه اوای کی هفتانه نویسینن هم سر مارپرا ما نویسینن و شاندن همجی با اوای کی قاخسی نویسکار ما نویسی خو دنویسینن دشینن همجی دوشین نتشت کو لګری مته کرن لچوا کمته کرن لچاندا مته کرن زمانه مته کرن لچوا کمته کرن ام وی کی دبینن او ژخوینره خو جرا گشتره رادګینن جبر وی کی دوی ګلی ماجی لوی کدامه جبو پشاروجا جوا کمجبو ام بجن گشدان کل ولات ما د قومن به آگاهی نمینن او تشتی کوشلا دولت انګمجلا دسلات و دجی گلی کورد پکت له کوردستان سر اردنیګاریا کوردان ام بجن پکت چلمه وات شوپانوتین داین اجبر و رول میسیون ما ام بجن راغان کوردی دکن تکانه روزنامه کول باکوری کوردستان باوکه هفتانه وشانه دکن دوی کو یعنی کتنه به امشجگلی خواه هیچ کن کو ل مل روزنامه مل روزنامه خوا خوابونه خودید درک کن کو بسرد ما خوا نو ام دوژن خوابون نوبونه بنوبون آخره اما گشتان کت خوابون هی زیادتر راگینن و ام خوازن گلی مجید و درباره ده ل پشت مبه ل جم مبه ول روزنامه خوا خوابونه خودید درک کن